Li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê rewşa xelkê xerabtir û aloztir dibe. Ew jî bi sedema xerabûna rewşên xizmetguzariyê. Li bajarê Kobanê rewş gelekî xerab e, hem ji ber peydabûna krîza elektrîkê û sûtemeniyê, hem jî derketina krîza nan li herêma Kobanî, ku bandoreke xwe mezin li ser rewşa rojane ya welatiyan heye. Ku ev dema sê rojane firneyên nan yên taybet giraveke giştî ragihandine. Ji ber bihabûna nirxê tûrê ard ku ji 9 hezarî bûye 25 hezar lêreyê Sûrî, ku bêhtirî 20 firne û dukanên şêraniyê bi sedema bihabûna ard dergehên xwe girtine. Tevî ku demeke nêzik di ser çinîna demsalê genim re derbas bûye û PYD bi hezaran ton genim ji xelkê wergirtine, her wiha kêmbûna sûtemeniyê jî di demekê de tê ku pêwîsta cotkaran bi sûtemeniyê heye ta ku keskayê av bidin û di demeke nêzik de dest bi çandiniyê bikin. Li gorî jêderên xwecihî ji bajarê Kobanê aşkere kirin ku ji bilî kêmbûna sûtemeniyê nirx jî biha bûye û firneyên nan yên taybet hatine girtin, her wiha nexweşiya vîrusa korona jî li nava bajarê Kobanê hatiye belakirin û ta niha heft halet li bajarê Kobanê hatine ragihandin, jê şeş pizîşk û karmendên tenduristiyê ne. Tê zanîn ku 32 westgehê sûtemeniyê li herêma Kobanê hene, jê şeş li nava bajarê Kobanî ne. Her wiha bêhtirî 20 firneyên nan yên taybet û dukanên şêraniyê bi sedema bihabûna nirxê ard hatine girtin. Bihabûna nan di demekê de tê ku nebûye du meh in li ser çinîna demsala genim re derbas bûye. Her wiha kêmbûn û birîna sûtemeniyê di demekê de tê ku welatî amadekarî ji bo çandiniya werza nû dike.